Li gor rêxistineke mafê mirovan a Sûriyê ku hêzên Kurd bi alîkariya firokên hevpeymanan û piştgiriya hêzên pêşmergeyên Kurdistanê 162 gundên li derdora bajarê Kobanê rizgar kirin. Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan ragihand ku hêzên Kurd bi piştgiriya hêzên pêşmergeyên Kurdistanê li gundewarê Kobanê di pêş ve çûnê de ne û 162 gund rizgar kirine. Rêxistina navborî amaje bi wê yekê da ku eniyên şer di pêşveçûnên hêdî ji aliyê hêzên Kurd û ketîbeyan ve dibîne. Ji ber ku pevçûn gihiştine hêlên bergiriyê yên ku DAIŞ ew li rojhilatê Çemê Ferat, li rojavayê û başûrê rojavayê Kobanê xurt kirine. Ji alîkî din ve nivîsgeha nûçeyên Sûriyê ragihand ku DAIŞ pêşgiriya leşkerî aniye bajarok û gundên ku dikevin jêr kontrola wê li derdora Kobanê de. Nivîsgehê li ser zarê rêveberê hevrêziya opozisyonê li bajarokê Şiyûxê ragihand ku rêxistinê sê reşaşeyên giran û çekên navendî û bi dehan çekdar ku wan her tim diguherînin anîne wê deverê. Nivîsgehê diyar kir ku anîna piştgiriyê ji aliyê DAIŞ ve piştî wê yekê tê ku hêzên Kurdî ji bajarê Cerablosê nêzîk dibin. Hêjayê gotinê ye ku duh hêzên YPG'ê bi piştgiriya hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê êrîşeke berfireh birin ser gundên Sêwe û Ebtar û çend gundên din ku piştî şerek giran karîbûn wan gunda ji çekdarên DAIŞ paqij bikin. Derbarê giringiya wê navçeyê û li gor çalakvanên meydanî, ew gund bi qasî sih kîlometran ji bajarê Kobanê dûr in û dikevin ser çemê Ferat û navçeyên herî giring li başûrê Kobanê. Roja 26 çileya sala 2014 hêzên Kurd bi piştgiriya hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê karîn bajarê Kobanê ji destê DAIŞ'ê derêxînin. Her wiha ji wê demê ve operasyona rizgarkirina gundên Kobanê dest pê kiriye û heta niha jî bêhtir ji 200 gundî ji çekdarên DAIŞ hatine rizgarkirin.